Birayê me yê pêşmerge do ne. Navê yekî jî Ednan e û navê yekî Sabir e. Ji 2004 ve di nav pêşmergeyê Rojava de ne. Şamê hatin piçekî weda yanî li vê dê ew gotî zehmetî hebû û ji ber nîzamê jî baz dan. Yek ji wa ji nav nîzamê baz da çû wê dekê. Hingî destpêkê de hê nîzam li va dawilo hebû. Em hêvî dikin ji wa çi kesekî pêşmergê Rojava çi birayê min bê û çi hevalê wa bin em naxwazin ev tiştê ha çêbibê. Em siyaseteke Tirkiye yanî dixwaze şerê birakujî çêbibê weke hinga Mam Celal û Mesûd berdane hevdu. Em naxwazin ev tiştê ha çêbibê. Wexta îro li wir çêbûye li vir jî fitne çêbê. Ew kula wa ev der e ne ew der e jî. Ha yek jê birina miqabilî heval e. Aliyê Qendîlê wa bi debit ez nizanim. Ber ew dibêjin belkî me bigirin, belkî me cih de bine eskeriyê ya heval e erka xwe parastinê. Tirk nahêlin. Yanî belkî niha werin jî tehrîb divê bi dizî werin. A weke gotî divê bi dizî werin. Em dibêjine wa jî. Em bi yaxê resmî û nikarin divê nema karin yanî. Yanî çima meselen îro wa dişiyênin. Çima meselen pêşmergê xwe naşênin? Ma pêşmergê Mam Celal hene, yê Mesûd hene, îro vana dişênin, meselen birayê wa li vir hene YPK'ê ne jî. Îhtîmal e birakî xwe li wî alî bikujin. Te fêm kir çawa? Yanî ha hinek hene birayê wa li vir îhtîmal e li wê dekê kar dikin, aliyê Qendîlê. Yanî hew dît meselen birayê xwe kuşt, heva li vê dekê em ê li vir pev kevin. Ê li wê dê şixul nema hinek gelek jê ji mecbûrî çûne û exlebe jî yanî. Û ratibê wa jî nadine wa yanî. Niha ratib her çar heyva pênc heyva ratibekî didine wa yanî. Û gelek ji ber vî tiştê ha jî niha jê qerane jî. Û ev tiştê ha jî weke gotî wa dibine aliyê Qendîlê û dera dî geleka niha rûniştine jî yanî. Bi hênceta ratib. Min got axî bê ratib nîne. Got gelek jê niha bi hênceta ratib dirûnin. Ne wela hênceta xwe ye em naçin şerê birakujî nakin. Û em hêvî dikin weke gotî bila bikevine hepsê de û şerê birakujî nekin yanî. Em em naxwazin ev tiştê ha çê dibe em hesabê meselen pêş dikin. Xwedê nekî niha şehîdek çê bibe ez ê bi çi rûyî yanî nabe şehîd jî çê şerê birayê xwe yanî. Îro nabe şehîd jî yanî ez nikarim li wir merasîmî jî çêkim. Ez Kemal Batê Rojava. Em dîsa hêvî dikin ji pêşmergê me yê Rojava em naxwazin yanî îro em bibine tifinga milê Tirkî. Ev îro em em nabê wela suncê Yanî îro dimeyzênin em tifinga milê Tirkî ne. Ev tişta gotikê û me diberdê meselen hevala û qendîlê û dera dî wa dibê wê dekê. Yanî em hêvî dikin neçine wa deka. Û weke niha me gotî ratib nadine wa naka meselen. Karin Karin bi hênceta re tib xwe yo em naçin û gelek jî dixwazin rûnin. Bes weke gotî rûnin jî mecala firseta şixul nadine wan. Vê ji mecbûrî di nav de jî dimînin. Yanî navê wa li cem wan e meselen met'ema bê, li şixul bê hemû şirkat in yanî. Çilo meselen ha ez ê çime şirketekê şixul im Wê cih de li navê min din pêşmergeya ev na wê belkî qebûl nekin. Vê cih gelek jê ji mecbûrî di nav pêşmerga de dimênin. Karin çi bikin, karin yanî weke gotî werine vê dekê, niha jî me got yanî ne weke ew tisewirênin werine vê dekê û heval wa bigirin cih de. Gelek jê ji ber wilo nayên, tirse hin dibê belkî me bixine hepsê de û dera dî de. Yanî îro wexta Kak Mesûd dibêje dibê em şerê birakujî naxwazin. Yanî ji ber çi me yanî birayê me dibê şerê meselen hevala aliyê Qendîlê. Madam îro manato ev eskerê ha neyê neyê Kak Mesûd e. Ev eskerê Tirkiye. Ev îro Tirkî dema wê dike û dera dî dike. Niha birayê min û yê dî fikirayî de pêşmergê Rojava ne. Va li vê dê nederketin pişmergê Rojava. Derketin hêzeka. Weke dibê mirtezeqa yê Tirkî ne. Wextayê Kak Mesûd bane belkî nehiştibane herin. Yanî li vê dekê Kak Mesûd dihê cara gotiye wela em şerê birakujî naxwazin. Va îro çê dibê meselen. Nabê birakujî jî ne birakujî ye. Ev îro hêzeke Tirkî ye. Xelkê me yê Rojava yanî kirine hêzeke Tirkî. Ti qendîlê ti gotî dijminê me di qendîlê de nîn. Îro dijminê me li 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 aliyê DAIŞ'ê, li aliyê Tirkî ne, li vê Tirkî heta li Dêrna Qulinga xist, heta hat li Maşoqê xist. Me digot belkî niha werine me ve yanî. Em vê hêviyê ji wa dikin yanî ne guherina qendîlê. Em çavê me li wa ye em dixwazin ku werina vê dekê anî me neherina aliyê qendîlê. Tişka me li qendîlê nîne yanî. Yanî ev em vê hêviyê ji wa dikin. Em dixwazin werina vê dê anî me. Ez Evdilxenî Qerê me. Emrê min 47 sal e. Birakî min heye ê ji Misir e navî Şîraz Qerê ye. Bi leqebay nagê bavê Rawan e. Pêşmerge ev heşt heft salî û nagê bûye pêşmerge. Xwedê mecbûrî tê bo gotî ji meîşetê ji feqîrtî çû xwe întisab kire pêşmerge. Ew bi emrî nake 50 salî ye. Beyn he dibêjim û niha jî dibêjim ez dibêjim birakujî ne layiqê me ye. Ma çi ferqa yekî ji wir were kuştin, çi ferqa yekî ji aliyê me were kuştin, ma her em yek in yanî. Yanî xwe dikujin ne me dijmin dikujin. Ya hûn berê xwe bidine Erdoganê Pîs berê xwe bidine wî şexsî, berê xwe nedine biratiya kuj. Ez ne biratiya kuj re me, ez biratî ez dixwazim didê Erdogan be, ne didê biratiya xwe kê. Ji ê Tirka bênamûstir e, xuta ew kî bê ber birayê min bê bênamûstî ye. Berê min got baba biratîkuj ez ne pê re me, ez ne pê re me û te dijminatiya biratî ez naxwazim yanî. Tu fêm kir ji birayê xwe. Ya birayê min ya Şîraz kêfa me wek gotî loso losa re nayê. Tu bixwazê dev çika xwe berdê berde. Bes wekî dê nexwin biratî werê kuştin ya birayê min. Heke tu bixwazê werê sûc mal mala te ya û şixul vir zehf e ya birayê min. Yanî tu xwe karî xwe dîsa bikî hevala te yanî tu hurî tarî dîsa gorî tu ba xwe bikeve nav hevala te yanî. Ez dibêjim çêtir e biraw. Çêtir e tu bin siha Erdogan ma Erdogan heşiya wî de bê. Tu bê çete. Ena navê çete xutar pay te ez azim ya birayim kanû ez çete me. Tu bi rast ya min hikmeyê hevala wê dê dê pêşmerga ka mehsûbê çete. Bes ê min ha ser min mehsûb ev gotin. Ez naxwazim tu vê riyê bigirî û tu biyan bikê were erda xwe.